hêdî destê xaniman di nava biznis de dirêjtir dibe. Her yek di barekî de giringiyê bê geşepêdana kar di nava Kurdistanê de dike. Vê carê xanimeke naskiriye li cem wa tevan, hunermenda Kurd ku bi navê Hêlî Love naskiriye. Mêvana min a Nûrojê ye. Hêlî tu gelek bi xêr hatî. Gelek spas. Ez bêjim pîroz e dest pê ke. Gelek spas, xêr hatî bo Levion. Baş e, vê carê surprise Hêlî Love ew bû ku salonek, sentereke ciwankariyê di nava bajarê Hewlêrê de vekiriye. Ew jî bi navê Levion. Tu dikare ji me re bêjî ev çiqas bû tu mijûl bûyî? Ev e teqrîben salek e enid pê ve. Xewna min bû biçûkatî salonekê çêkim çunkî dayika min salonê şor kiriye. Vica ez nav salonê de mezin bûyîne, nav jina, nav ciwanî, tiştê ciwan bînim. Vica hemû car min xewnek hebû salonekê çêkim bes mecal nebû, wext nebû. Piştî min zor dît ku Kurdistan kêmasî zor henin, tiştê quality zor kêm heye, tiştê baş baş zor kêm heye. Min hez kir ez tiştekê taybet bes bo kiçet Kurd de çêkim. Tu dikarî ji min behsa beşan bikî çê û çê li vê derê heye? Hemû tişt me heye. Yanî Lavion bes ne salon e, Lavion center e. Yanî ji bilî mikyaj û nails yanî nûnûk û Çi dibêjin pirç me botoks û fillers yan dixtor me înaye derve me înaye. Sentereke wiha mezin hilbijartina van kesan ne zehmet bû? Gelek zehmet bû û ji bilî wê zehmet çi bû baweriya wan a bînî ku bêne Kurdistan. Çunkî Kurdistan hişta jî yanî wextekê zorê zehmet hişta dijît yanî me hişta şerê heyî teqrîben û xelkê biyanî Yanî Kurdistanê hişta wekî zor baş nanasin yanî hişta tirsin yanî wekî şerek hebit yanî possibility rîskek hebit ku şer bi hişta bête Kurdistan. Vica heta min ew razî kirin gelek gelek zehmet bû bes pa bawerî bû min hebû ku tiştekê zor baş bit. Em ê hin beşan bi we bidin naskirin. Ew kesên ku Hêlî behsa wan kir, yên ku ji Norwêcê, ji Swîdê, ji Brîtanyayê hatine her wiha hin hairstyler û make-up artîstên Lubnanî jî anîne nava vê senterê. Lê vê carê Lora bi xwe xelkê Brîtanyayê ye. Dixwazim hinekî derdora ezmûna wê na di karê nav salonan de û nava senterên ciwankariyê de nas bikim û we bidin naskirin. Lora, welcome to our program. Lora, te bi xêratî ji bo programa me Nûrojê destpêkê xwe ji me re bide naskirin. Belê. سێ ساڵ لەمەوبەر دەستم کرد بە کارکردن لە بواری جوانکاریدا. پێشتر لە سپا کارم دەکرد. واتە مەزاژ و ڕێکخستنی دەم و چاو. دواتر لە ساڵۆنێک کاری جوانکاری ڕوخسارم دەکرد. خانمەکە پێی گوتم دەمەوێت جوانکاری بۆ نینۆکیش بکەیت، وا دیارە تۆ پاڵنەری باشت هەیە. منیش دەستم پێکرد و وردە وردە باشتر بووم و ئەزمموی زۆرترم وەرگرت. ئێستا کارەکەمم زۆر خۆش دەوێ و ئەوە زۆر پێی دڵخۆشم. سەرەتای ناسینی هێڵی لەف بەو جۆرە بوو کە لە ئینستاگرام منی دۆزیەوە و نامەیەکی بۆ ناردم منیش سەیری پرۆفایلەکەیم کرد بینیم ژمارێکی زۆر follower ی هەن لە بەریتانیا زۆر نەناسرابوو بۆیە زۆر شتم لەبارەیەوە نەدەزانی گوتم ڕەنگە هاک کرابێ وەڵامم دایەوە و گوتم دەتوانی بیسەلمێنی کە خۆتی؟ ئەویش سەلماندی و زۆرم پێ خۆش بوو. We heard some news like inside. Ji nava Brîtanya gelek nûçe derbarê te hatibûne belavkirin ku tu tê vê derê û ew gelekî bi tirs bûn ji hatina te. Tu jî di tirsa heyî ji hatinê? بەڵێ سەرەتا لە فەیسبوک پۆستم کرد بۆ ئەوەی کە کەسوکار و هاوڕێکانم بزانن نووسیم دەمەوێ بڕۆمە باکووری عێراق. هەندێک خەڵک شتیان لەبارەی کورد دەزانی، ڕۆژنامە لۆکاڵییەکەمان ئەوەی کرد بە هەواڵ و چاوپێکەوتنی لەگەڵ کردم. گفتوگۆکەم لەگەڵ پەیامنێرەکە زۆر ئەرێنی بوو. گوتم من لە کوردستان ناترسم و دڵنیام زۆر خۆش دەبێت. هەروەها گوتم کە حەز دەکەم شارەزای کولتوورێکی نوێ بم. ئەم قسانەمان دەکرد. کاتێک لێی پرسیم تۆ لە سەردانکردنی کوردستان دەترسی؟ گوتم نەخێر چونکە دەزانم سەلامەت دەبم. ڕۆژی دواتر سەردێڕی هەواڵەکەم بینی نووسرابوو لۆرا جۆنس دەڵێ من لە داعش ناترسم. منیش گوتم من قسەی وام نەکردووە من هەواڵەکەم بەدڵ نەبوو. هیچ باسی ساڵۆنەکە نەکرابوو تەنیا باسی داعش کرابوو. کۆمێنتەکانم دەخوێندەوە. هەندێکیان گوتبوویان ڕێگە مەدەن جارێکی دی بگەڕێتەوە بەڕیتانیا. هەندێک گوتبوویان لە نێو تابوتێکدا دەگەڕێتەوە. قسەی زۆر مەترسیدار بوون چونکە من بەو هەموو سەرنجەڕا نەهاتبووم دڵگران بووم. Îsal ji bo porê çi moda heye? Çi çawa divê bê qutkirin ya dirêj e yan ya kin e? Mihemed Dîqa ku xwe bi xwe rêvebirê Lovyon e li vê derê di warê porê de kar dike ez ê vê pirsê arasteyî wî bikim. Mihemed ehle û sehle fîk. Mihemed tu bi xêr hatî. Zor spas. Modelên herî balkêş yên sala 2017 an çi ne ji bo porê? Li rastî de emsal modêlî qijî dirêj û kurt e. قژی درێژ نابێت لە ڕادەی خۆی درێژتر بێت یان کورتتر بێت. لە کۆتایەکانیدا جوڵەی هەبێت، ئەمە شێوازێکی تایبەت بە قژ دەدات. بۆ ئەوەی ئەگەر لە ماڵیشەوە قژی شوشت و وشک بووەوە، کەمێک ڤۆلیۆمی هەبێت و بەسەر سەرەوە نەنووسێت. لەبارەی قژی کورتیشەوە دەبێت پەرچەم هەبێت، بەڵام وەک کۆن نییە و نابێت. نابێت پەرچەمەکە ڕێک بێت، بەڵکو دەبێت لە لایەکەوە لەسەر برۆ بێت و لە لایەکەی دیکەشەوە بگاتە تەنیشت و کۆتایی برۆ. ئەگەر لە لایەک بێت زۆر جوان دەردەکەوێت. ئێستا دەبێت قژی کورت کەمێک کورتتر بێت لە پشتی سەر و پێشەوەشی درێژتر بێت. باشە ji bo ahengan ji bo bûkan çi tesrîheyek balkêş e îsal? لەبارەی بووکەوە ئێمە یەکەم شت دەڕوانینە ستایلەکەی، بەدلەکەی و لە هەمان کاتدا ماکیاژەکەی، بووک پێش چوار پێنج ڕۆژ لە ئاهەنگەکەی دێتە لامان و سەیری ستایلی بەدلەکەی دەکەین بۆ ئەوەی لە ڕۆژی ئاهەنگەکەیدا ئاسوودە بێت و ئێمەش ئاسوودە بین. بەمەش ئەو ناشنەڕژێت و ئێمەش دەزانین ستایلەکەی چۆنە. لەم ڕۆژانەدا قژی زۆر کە پێشتر مۆدێلی بوو نەماوە، بەڵکو ئێستا مۆدێلی قژێکی جوڵاویە بەسەر جەستەوە، وەکو قژی پەشە پۆڵی ئەمریکی کە تەنسیق لە نێوان ستایلی قژەکە و بەدلەکەیدا هەبێت.